Bixêr guhdarên hêja û delal, guhdarên Hêvî FM, ez Ronak Şêxê û hevkara me Kaçe Osman em ê ji wer programa Spêdeya Hêvî FM pêşkeş bikin. Belê guhdarên me îro mijara xeleka me li ser pirsgirêka yekitiya nivîskara ye, her wiha çi sedema wê pirsgirêkê ye, gelo çima ew mubadereyê hatin pêşkeşkirin, ew pirsgirêk çareser nekirin. Belê guhdarên me nê hêja bi siba we Hêvî bi ji Hêvî FM. Ji bo em ser mijara xwe bêtir biaxivin îro bi me re yê li stûdyo Birêz Fewaz Osê endamê Kometeya Rêveber ya Yekîtiya Nivîskarê Kurd û bi me re Birêz Luqman Yûsif endamê Yekîtiya Nivîskarê Kurd bi xêr hatine. Mamoste Luqman em ji te bipirsin gelo Yekîtiya Nivîskara armanca wê çi ye û girîngiya wê çi ye? Ji bo çi hatî damezrandin? Di destpêkê de gelek silav û rêz ji we re û ji guhdara re. Bi rastî cihê mixabîniyê ye, ez dixwazim destpêkê de bêjim ku îro em hatine em nakokiyê di hebûna nakokiya di Yekîtiya Nivîskara de li vê derê şîrove bikin. Me dixwest bi rastî em hat em me şîrova tiştê ku me bi dest xistine û tiştê em ê bikin, tiştê em ê Em ê bi çi rengî wêjeya kurdî bi pêş bixin, çilûmê xizmeta pênûsa kurdî bikin, lê mixabin eva nakokiya ne hişt ku wî sal di sala em ti karî bikin. Ya ku armanca me jê re ew bû, wek te kerem kir li ser pirsa te yanî ji bo çi çêbûye, armanc jê çi ye? Armanc jê ew e roja em lev gihane hevdu di berî kongirê yekê de bi salekê duwa Komek ji nivîskar ez kar dixwazim wek vê pêşgotinê ji we re bêjim yanî em gihan hevdu in û ev nivîskarê me yî belawela û ev nivîsandinê wayî ku winda diçin kes lê nabê xwedî em wa li ser hevdu bidin em li wa bidin hevdu û em karibin karekî bikin xebatekê bikin ji bo yî wêjeya kurdî ji bo yî nifşên werên em xizmeta yanî bi kurtayî xizmeta wêjeya kurdî bikin nivîsana kurdî. Bi rengekî kurtî ev e yanî lê çi peyre çêbû dûvre kongir dest pê kir û wa we di rapora xwe de got jî hinek têbînê min li ser hene kêmayî tê de hebû dûvre em ê li ser wêna jî rawestin. Belê birêz Fewaz tê karibî ji me bide xuyanîkirin ew programê ku bi wer derbas bûn di hundirê kongira we de çi bûn? Yekîtiya Nivîskarê Kurd wextê ku Komîtek ji nivîskarê me rabûn û kin hema Mister Luqman gotî, Armanca wê ku xizmeta wêjeya kurdî bikin û nivîskara hemika bidin ser hevdu, nivîskarê kurd û piştgirtiya nivîskarekî bikin weke niha wextê hekîm girtin û me teva jî nivîskarê me teva jî me daxwaz kir nû wî berdin. Û ez dibêjim belkî ez rola me gelek hebû ke Yekîtiya Nivîskara bi bi tevayî ji ber ku Yekîtiya Nivîskara yek e, Yekîtiya Nivîskara ne di du ye. Bi tevayî roleke xweşik leyîstin û hevalê me hate berdan. Bi rastî ez dibêjim nakokî belkî derketin ji kongrê ê tesîsî. Kongrê tesîsî wextê ku xuya bû ew yanî jê re nehatibû gelek kar jê re nehatibû kirin. Nivîskar hatin ne weke kongrê yekemîn bû. Nivîskar hatin belkî ser têlefûna hatin bi nasîtî yanî were siba kongire belkî vî şiklî hatin. Ne be hatin weke piştî mutemerê tesîsî çêbû mamoste Luqman jî yek ji wa kesê got komîte ya ya tiqîme emale de bû xweşik li ser sekinî kes ê nivîskar wî cihê xwe girt tê de. Fe nakokî çêbûn ê min nerîna min de ez dibêjim ji wî mutemerê tesîsî çêbûn. Gelek şaşîtî hebûn di hundirwê wî mutemerî de ew ew wê roleke selbî kir li karê hevalê me ê Yekîtiya Nivîskarê Kurd. Di kongera wan yekemîn di ya dehê heyva deha de gelek bi endamên we hazir nebûn di vê kongerê. Çi sedema vî tiştî bû? Kongir komîtek çêbûbû ji civata Ferah derket û karê xwe kirin. Berî em herne kongir bi birokê bi du roja hinek hinek pirsgirêk çêbûn. Ez dibêjim li gor ku li cem min jî li ser 11 kes hebû, li ser rûmeta endamtiyê bû. Û 11 kes divê rûmeta endamtiyê bistênin. Ewa nakê rûmeta endamtiyê nesta ji vê komîte ha nakê. Çi sedem bû? Sedemên û berhemê wan nakê ne ew yanî udû mureşeh bûn. Hewt mureşeh bûn. Ew ê bimênin wê piştî piştî kongir karin tiştekî xwe dî bênin û dîsa komît lê mêzin. Ew sedema pêşî ew bû û ez bêjim belkî hinek meselê ew nakokî derketin meselê kesayetî bûn. Taban ji teva ez bêjim na bes ya herî raîsî û esasî ser 11 kesa bû rûmeta endamtiyê 11 kesa bû. Hevalê me gelek ji wana nehatine kongir û ji ber vê bû. Belê birêz Luqman nerîna te de ev endamek beşdar nebûn di kongera wan yekemîn de çi sedema vî tiştî bû? Mamosta wexta ku em vê em li vê pirsgirêkê binerin divê em hinkî bi de paş de vegerin. Bi rastî di civîna yekê de ez taban ji bo hûn sûret de bin ez ji damezirê Yekîtiya Nivîskara me. Ez hemû tişt li ber çavê min çêbûwa, ne weke gotina gotê gotin yanî li şera seqafî de yanî. Piştî kongirê tesîsî çêbû ê weke niha mamosta Fewaz Kerem kir got yanî di wir de nakokiya dest pê kir piştî wê civîna ewil piştî bi rojekî. Yê li gor li gor tozikê li gor rêbaza hundirîn yanî nîzam daxilî ê sekretêr li gor wêna yê sekretêr hey'a îdarî wê ê întîxab kirin. Mamosta Dîlawer Zengî di kongir de dengê herî bilind anî. Ewî dixwest ew bibe sekretêr. Piştî ku întîxabat çêbûn, hilbijartin çêbû di hey'a îdarî de, em 15 bûn di hey'a îdarî de, mamosta Fewaz ne li wê dirê bû, belkî ne mutela bê ser. Întîxabat çêbûn di wir de Elî Cizîrî 13 deng ji 15 anîn û Dîlawer Zengî du deng anîn. Dengê xwe wê hevalkî dî anîn. Ê di wir de ew di Elî Cizîrî derket, me got em mê bimênin li hêviya tozikê kengî derket got bere ê sekretêr ji mu'temer bî. Ji xwe ew ê îstîlam bikî û heka gotin ku ne ji heya ê rêvebir be ji xwe ya Elî Cizîrî bimênê. Ê piştî mehekê derket tozik derket ku vay ew tozik di waqa de nayê tebqandin. Ê ku ew tozik çêkirina bi eyn li îtîbar nestandina wed'ê me. Weka nimûne ez ê ji te re bêjim, tê de tozikê de dibêjê dibê her şaxek tê damezrandin dema ku endamê wêna 20 kes bin. Ê şax ne me hebûn şeş kes tê de bûn, çar kes tê de mane xwedî û şaxê xwe teva xira kirin. Ew nîzam daxilî mir nehate tebqandin û wed'ê sekretêr jî wilo ma mueleq. Di vir de mamosta Dîlawer roja dîtirê piştî yek du roja çû hevdîtinek hingî cerîda nûdem hebû li vê dirê. Pê re çêkir û tê de xwe elan kir sekretêr. Xîlafatê me dest pê kir. Di wir de Mamosta Elî Cizîrî got, got hey'a îdarî got îşê we ti îşê we ji min û Dîlawer nîne em ê tev de îdare bikin. Ma na tev fetrek mueqeta heta em bigihine mu'temer. Lê mixabin xîlafata dest pê kir heta me konferans çêkir. Piştî me berhemê nivîskara teva teqîm kiribûn û ez tê de ez di lejna kurdî de bûm, komîta kurdî de bûm. Ya rûmetiyê. Piştî şeş meha me teqîm kir û ma hevalê xwe timam hazir kirin kî bû endam û kî nebû endam, mamosta Dîlawer got ez qebûl nakim divê ev her du komîte ya erebî û ya kurdî bê guhertin û ji nû re em berhema teqîm bikin û mehek maye ji mu'temer re. Tê di mehekê de 450 berhemî dîsa teqîm bikê. Me got baş e tiştê me teqîm kirî ew çûn. Jê û pê de ê nû hatî em ê wa teqîm bikin got ne divê tev bêne teqîmkirin. Li vir jî em şikokê me çêbûn nû çima wilo dixwazin bikin yanî ev dixwazin mana xwe li denga digirin ji bo wê bi ser kevin kongirda xîlafata dest pê kir. Piştî got qeyîman din êm ez ji wê lejnê derketim min got wexta we ew lejne qebûl nekiribe werî we nema dame bi rastî ez nema nêzîk dibim. Heval nedîtî hatine teklîfkirin û teqîm kirin tedexulatê de çêbûn. Heşt kes bi ser neketin. Heqê endamtiyê nistandin. Xîlaf ser wana çêbû. Ne 11 kes bûn, heşt kes bûn. Heta şeva mu'temer me kir û nekir piştî ku lejnek Doktor Kesra Hirsan, Doktor Sêman Elyas ketine nav me de û Sas Nayîfçi bîro bû li mala mamosta Fewaz Osê lev kirin ku sibihî ve her heşta wê bêne mu'temer. Ew mu'temer çi biryarê di heqê wan de distênê? Mu'temer ew sirta herî bilind e. Bêje we ûn a'da ûn a'da û ne a'da ûn wê derkevin. Bêyî kes meşakila ji me re bike. Ê roja dîtirê çûn lîstika kirin. Weka ez fêhm dikim yanî got negot ilmê lejnê pê nexistin ya teqîmê inu me îtîfaqek halo kiriye. Gotin ku hevalin halo îqtîrah kima çi wa gom refd dikin ewa jî ser weqean û xîlafê dest pê kir. Rabû em hey'a îdarî rûniştin. Taban berî niha jî hey'a îdarî rûniştibû me li ser va xirûqatê gotibûn ji hin heval. Me dîbûm hinek îcraat bistên lê me dît em îcraata bistên di heqê hinek heval de wê bibe înşîqaq. Ji ber wilo me jî çavê xwe jê digirt me digot bes em bigihine mu'temer hingî di mu'temer de em ê hemû tiştî ji war dên ser masê. Lê nehiştin mixabin elmuhim di wê rojê de xîlaf çêbû me ji heya îdarî rûnişt du heval jê fesil kirin ji heya îdarî û mu'temer biryar san tecîlê teban 11 edû hazir bûbûn di wê heya îdarî de. Ê ku ev biriye 11 ji 15 a, exlebiya sahiq bû, biryar san tecîla mu'temer û fesla di hevala ji Yekîtiya Nivîskara. Ew heval jî Dîlawer Zengî bû û Mihemed Şêxo bû. Neçû serî, roja dîtirê çûn mu'temer çêkirin hîsab nekemilî wara. 73 şexs hazir bûn ji 103 endamê me yî ku navê wan e min nivîs û ê edûye san û 138 bûn, ji 138 a 73 hazir bûn, ji 73 ya 10 bê endamtî derbas kiribûn. Ez karim nimûne jî bêjim filan kes û filan kes yanî filan nivîskar bê edûye derbas bû. Belê birêz Fewaz em karin bêjin ino pirsgirêka wanî herî sereke wek ku bi erebî dibêjin teferrud bi sultayê û ser kursî ser kursiya tê şerkirin eva ya em karin vê bêjin. Rastî em karin bi zelalî bêjin ino ser kursiya. Zelalî ez karim bêjim ino ser kursiya. Bi rastî ez karim piçikî li gotinê mamosta Luqman jî vegerim. Wextê ku taban ew di komîteyê rêveberde bûn ê mutemerê tesîsî ê mutemerê tesîsî bûn. Tozka me di mutemerê tesîsî de bi dawî nehat û dane komîtekê heme hiqûqî bûn gotina wan neke hûn ê bikin û em ê bi vê tozkê bikin. Çûn lev rûniştin weke mamosta Luqman got û di nav xwe de hilbijartinek çêkirin û heyvekê li gor got taban ji me re hate gotin heyvekê bêhtir di nav ê komîta rêvebir de mamosta Elî Cizîrî derket. Piştî tozik derket, derketin û kesê ku bêhtirî xwe ê ku denge anîne ew serokê Yekîtiya Nivîskar e, Mamoste Dilawer bû. Her dika jî bi rastî bi vê nerîne hanakê ne yanî ne me kar dikir ne bi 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 şeklekî dezgehî. Ne wela ev serokê Yekîtiya Nivîskar e heta di navê ne her duka de. Nakokî çêbûn çûne civata Ferah. Çûne civata Ferah. Di civata Ferah de berî civata Ferah komîte komîte ê rûmeta endamtiyê hebûn. Bi rastî dikarim navê we jî bêjim mamosta Abdulsamad bû. Abdulsamad Dawud bû, mamosta Fewaz Ebdê bû, mamosta Luqman bû ya Kurdî ji û mamosta ê Erebî mamosta Wecî hewa bûn. Bes ke ê Kurdî mamosta Luqman tenê me bû. A. Vê coxtê çûne civata Ferah. Civata Ferah de wiha biryar sta. Bi tevayî biryar standin got em em ê komîtine nû çêbikin. Û di civata Ferah de derket biryar derketin û komît çêkin û em ê herine mutemerê xwe yê yekemîn di heyva deha de 2014 de. Piştî wêne di hevalê me Ê heta ê komîte nû jî ez dibêjim exlebê wan ki ji ber ki ji Hesekê bûn. A û ji Qamişlo jî hebûn û ji Dêrikê jî hebûn. Hevalne me rûmeta endamtiyê nestandin. Ew hevalê me li gor ku roja ku hatine cem me li malê mamoste Naîf Çibîro, Doktor Kisra Hirsan, Doktor Silêman û mamoste Dilawer û Mihemed Şêxo jî li cem min bûn. Hatin gotin ku em dixwazin ku ev 11 bêne kongir. Ku çê navê bêne kongir va rûmeta endamtiyê nestandiye. Elmuhim piştî nîqaşata sê çar saeta itifiqîn ino em ê Em ê bi nivîskî danîn û mewcûd e jî weqa nivîser Doktor Kisra weqa û Doktor Silêman weqa em ê ve hevalê xwe em ê bine kongir û kongir wê biqerrênê ke ev wê di mu'temer de bên ya namênin. Piştî got em vê ev tiştê ku me li ser in heye îtîfaq kiriye em komîtek heye ya tehdîr mu'temer ya mu'temer ku hazir dike. Bû sibeh birine ji wê komîtê, wê komîtê refd kir got got em nakin nû kesê ku hurmeta endamtiyê standiye nû bêne nestandine bêne mutemer. Vir nakokî bêhtir çêbûn hevalê me çûn lev rûniştin û û biryarek derxistin di hevalê me fesilandin. Weke mamoste gotî, mamoste Dilawer bû, mamoste Ehmed Şêxo bû û piştre em çûne em çûne mutemer. Em çûne mutemer di mutemer de em 73 kes em tê de hazir bûn. Ji eslê 138 de. Hemika jî rûmeta endamtiyê standibû. Bi tevayî rûmeta endamtiyê standibûn. Ji her ew kesê me jî got nehatibûn. Yani ez karim bêjim belkî zêdeyî bîsta û 25 ez zanim li derve ne jî yani. Ne li vir. Mu'temerê me bi zelalî û li ser tozikê em sekinîn û xweşik û me heta saet nehê bi şev û heta me mu'temerê xilas kir û hevalê me nehatin. Hevalê me ê ê ku li ser ve meseleyê her 11 kesan nehatin. Lê Birêz Luqman got deh ji wana endamêtî bi ware tune bû ê ke li kongerê amade bûn. Na, tev endamtî bi ware hebû. Tev endamtî bi ware hebû û teva teva yanî kesin hebûn ha weke mamosta Elî Cizîrî, weke mamosta Xalis, weke mamosta Melevan Resûl, weke mamosta Salihê Heydo negotina wan e berhemê xwe bêne. Ji bo çi? Ji ber ku kedeke wa hebû. Kedeke wa heye û her kes zanî ku ev kes nivîskar in. Yani ew kesê nivîskar berê nivîs nivîsê we hene û berhemê we hene we ji wa daw nekir bê ser Kes ne kes kes nego ev kes nego ev sihê sala sihê sala û çilê sala ev nivîsin rastî di di wextê ku mamoste jî di komîtê de bû negotina ana ka berhemê we. Ji ber ku nivîskar in. Mamosta Elî Cizîrî tu nikarî bê nivîskar e. Belkî ez zarok bûm, ez ez piçûçik bûm wilo bûye, ez nebûm jî nivîsênê. Mamosta Xalis wilo, mamosta Salihê Heydo wilo. Ev kesê wilo ew bûn ê ku negotine wana hevalê me digot ev ev ne endam bûn û hatin. Man ev kesê nefsa wayê ku tu dibêjin û ne endam bûn di yekîtiyê de? Na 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 ebeden ne wilo ye çîrok. Çîrok min ez naxwazim nava bêjim ji bo ji qîmetê rûmeta ava hevalê nivîskar ez nabêjim bes ez dibêjim heta ez ji bo hûn hinkî biwesqênin ez rastgir bûm yekîtiya nivîskara de yanî em ê sirrê yekîtiya nivîskara bûm. Me'lûmat tev li cem me bûn. Ev kesê hatine ê ku ez bêjim deh kes bê endamtî derbasî kongir bûne evana teleba entîsabê neqedmandî ji yekîtiya nivîskara re. Roja ku çûne kongir ne nîsab war nekemilî re bû ew anîn wilo derbasî kongir kirina. Ew kesê ku dibêje qametin helbet ez nikarim bêjim wela Xalis Misewer ne nivîskar e ya Elî Cizîrî ne nivîskar e na ez bêjim mîsal ez ê ji te re bêjim Melivan Resûl li vê di kongrê wa de bû kete hey'a îdarê de Melivan berî du roje mir gotiye ku heta nehajîm heta anhejim teleba xwe neqedmandî yekîtiya nivîskar e û ez naqedimênim jî. Û berî du berî înekê jî belkî we beyanayê ser enternet xwend, gotiye ev yekîtiya nivîskara di xidmeta şexsekî de û şexsek dixwaze yanî gelek xirab nivîsî bû ser mamosta Dîlawer ê min nikarim ştegalî gotiye ez bêjim ez di yekîtîka halo de ji bo xidmeta şexsekî ez ne musteedim kar bikim. Ecindatin hebûn yanî wexta ku dîtin ez di vir de min berî hevala me pirs mamosta Fewaz kir got ev kesê ku bi we re hazir nebûn rast e 138 kes Em ê ku endam heqê endamtiyê ware bû. Ji 138 73 hazir bûn wek min ji te re got deh jê heqê endamtiyê bi war nebû. Yanî nîsab war nekemilî bû ya di duwa pirsgirêk ne di vir de ye mamosta. Yanî kongirek wexta çê dibê 12 edû heya îdarî ne hazir in. Dev ji e'daa jî berde, dev ji ê ku nivîskarê adî be endamê kongir berda. Ev kongir ser nesekîniye ka ev 12 Hey'a îdarî hazir nebûna me divê rapora xwe teqdîm bikin ka we çi kar kiriye, we çi xirabî kiriye, we çi bizav kiriye, we çi întac kiriye, ebeden ser wed'ê va nesekinîn. Negotin wela heştê hevalê me xayib e, ka çi tirmbêl bi ware qulibtiye, hadis bi ware çêbûye, çi me nehatine, xwe ker kirin di mu'temir de behsa wa jî nekirin. Tevî exlebiya e'da a nehazir kongir de û nîsab nekemiliye, bes hedefa wa çi bû, bimeriqênin, Bi feslên gor kêfa xwe, ev sekretêr e, ev cêgirî wî ne ye, ev desteya rêvebir e û û karê xwe bikin ber evê dîtirê şerê bimênin. Di vir de ez ê mî bimirim. Yanî aniha wexta tu çû mutemer weka êm ez ê gaznê meselen ji yekî weke mamosta Fewaz Osê kim. Bi îtîbar Fewaz Osê ne li aliyê ti kesê ti terefî bû. Ew çû gereke di wir de gotibane ka ev hevalê me çima nehatine kongir û mişkile şeva berî wê di mala wî de çêbûwa. Û li ser sekinîne ino gotine ev hevalê ha dê werin derbasî kongir bibin xem nake mişkilek heye em ê di kongir de hazir bikin. Kesî îsara vî mewdûê jî nekiriye. Baş e 70 80 kes em heft fer'ên Yekîtiya Nivîskara de ji heft fer'a te îtîmadê li du fer'a bikê hemû fer'ê Hesekê û yê Qamişlo hazir bûwa û yê Amûdê hinek ji wan e. Ev kesê dîtirê kî ne yanî. Ana piştî meclê netîceya wê ne ji xwe re binêre. Piştî ji mutemer derketin fer'ê Hesekê 25 nivîskar kir tê din tev de beyan derxist xwe tecmîd dikin got nema kar dikin. Berê şaxê Dêrkê kar nakê, ê Girkê Legê kar nakê, 25 adwa ji Qamişo dev jê berda, kî me anha? Yanî ev yekîtiya ku niha wê halê li dorê çê dikin tev îtîmadê li seh kesî dikin. Beynema sed insa, sed nivîskar li derve ye. Di vir de ne ku em bêjin ka em exlebî ne wala em teref ne a heta niha weke mamosta Fewaz gotiye ez xwe nabînim di îtîhad, ez nabînim di teref. Û ji me re yanî weke mizgînîkê roja em bibine yek û em tev di herna kongirekî hevbeş jî. Lê ez dibînim gereke îro ji îro pê de taban em piştî niha heta pirsa we bigihê wê lê ser derbasbûna ser xeteya xweseriya îdarazatî qesda me û nê li ser vêna bisekinin çima sekinî û çima naçê serî biwara. Vêca kerem kin ev wedayê mu'temerê got çêbû ev astengiyê çêbûn ev nakokiyê tê de çêbûn hiştin got ev Netîca wêna ev jî bê yanî anha dikarê bêjê muxtasar mufîd seh nivîskar mamosta Dîlawer re kar dikê ew jî karê wa sekînê tecmîdkirîye li gor şaxê wa yê Qamişo got got sê heyva me civînê xwe jî çênekirina û ma tebeqa tev li hêviya me ne em kongir çêkin û em jî naxwazin korgnêr çêkin em dixwazin kongirekî yek bê her du yekîtiyê nivîskara bê em ne pêre ne got bibê du. Ji ber lo em ana rast e. Belê birêz Fewaz tu çi dibêje? Çawa kongir hat li darxistin û gelek kes nehazir bûn? Û çima li ser vê yekê nehat sekinandin? Civata Ferah de Civata Ferah û Mamosta Luqman ew ne tev de tê de beşdar bûn û hazir bûn. Ên taban ez ne tê de bûm. Di Civata Ferah de biryar hat mestandin çawa Lejne Tehdîr Mu'temer çêkin, lîcan çêkirin. Komît çêkirin ji bo tehdîr lil mu'temer. Di wir de ew lejne komîte ya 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 tehdîrê ji mu'temer re bike ew bû muxewel. Bi rastî ew piştî ev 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 pirsgirêkê henakê derketin karê heya îdarî hingî nema. Li gor civata ferah karê heya îdarî nema. Di wir de Bû êvar berî kongir bi şeş saeta. Beyanek hate derxistin, di wê beyanê de got em ê kongir bêne bieclênin. Taban mamoste û hevalê xwe bûn. Taban ev ne heta tozikê de jî nabe. Çi nabe di mutemerekî te kar jê re kiriye û ew me re yanî kar jê re kirine. Bi tevayî kar kirine û wî wî mu'temerê hebe eclên berî saeta. Piştre ji bo nava û rûmeta endamtî. Her kesê ku hazir bûbû telebatê xwe qedimandibûn. Ez bi ez bi hukmê ku ez diçûma ez çûma yekîtiyê ez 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 her ro ez li wir bûm. Min dît min bi çavê xwe dît û gelek Telebatê xwe dagirtin û mamoste wana nedîtin ne li wir bûn. Heta mamoste rewşeke wî jî ya nexweşî ji birkî dingî de hebû. Bi nav li cem min in 73 nav. Her 73 nav endam bûn. Yani di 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 mu'temer bi xwe de jî hata hata xuyakirin û gotin jî ser mesela û hevalê me çima nehatine hazir nebûne mesele mesela rûmeta endamtiyê bû ne tiştekî dî bû û û ew bi rastî bêhtirî xwe ez karim bêjim xîlafetê şexsî bû li gor ku me dît xîlafetê şexsî bû ne tiştekî dî bû belkî ew nakê bû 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 tiştekî wilo xurt gelekî ku ew li ser wê bisekinin bes ya herî bêhtir Ew bû. Piştî ku mu'temer mu'temerê me çêbû û piştî em ji mu'temer derketin şaxê me çêbûn. Heft şaxê me çêbûn. Di şaxê me de şaxê Hesekê em piştî demeke baş. Wanakî biryarek ji xwe re derxistin, ne got ino derxistin ino em ne bi yekîtiya xwe re ne ya wela me xwe cemidandiye na. Gotin ku em dixwazin ku win bibine yek. Daxwaza me ev e. Yanî em ne bi we re disekinin û ne bi wa re disekinin. Em dixwazin ku em bibine dextek li ser we her dike. Hûn ji bo ev yekîtiya nivîskara xizmeta wêjeya kurdî dikî. Ma çi dîtê heye? Tiştekî dîtê nîne. Ji ber wilo jî hevalê me ê Hesekê biryarek derxistin ez nerîna min de şaş bû û xwe xwe cemidandin û ji xwe re serokekî fexrî jî derxistin di nav xwe de nehatin û li rex kesî nesekinîn. Ême bi rastî niha em ke wek Yekîtiya Nivîskara tevayî em yek in û em ê yek mênin û em ê çina Kongrê xwe yî ê bê jî. Ji ber ku ev ev îrada me teve ye, îrada me ye ê nivîskara teve ye. Eno yekîtiya nivîskara yek ne di do ye. Birêz Fewaz, tu dibê yekîtiya nivîskara yek ê lê di mektebê we li Qamişlo hene. Yekîtiya nivîskara yek e, ew hevalê me yî ê ku nehatin mu'temer hazir nebûn, beriya fitrekê, ez nizanim beriya fitrekê min jî his kir wela ku mektebke xwe vekirina. Bi rastî ev ne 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 ew tiştkî gelkî asteng gelkî mezin yanî em niha gelek xal hene em ê li ser sekinin bi ya ya mesela akademiya wana jî tê de daxwaza nivîskara teva hevalê me bi tevayî û yekîtiya nivîskara yek ev belkî vekirine li wê dê ti ti mişkilayê nake nîne bes yekîtiya nivîskara bi rastî yek e. Wê yek mênê û em dixwazin ku mêjiyê nivîskar ne weke mêjiyê kesê siyasetmedar bê, lê mixabin bi rastî em dibînin em ji wa xirabtir derketin di vê rewşa ku bi me re derbas bû. Belê guhdarê me, berî ku em dest bi beşê xwe yê dîdwa bikin, ez bi qey Birêz Luqman tu dixwaz tişkî zêde bike, tu mulahazatê te hebûn ser kongir? Ser kongir min xwest ez bêjim yanî 73 kes hazir bûn ji bo ez isbat bikim ji we re ino her kesê hatî ne endam bû tê de. Yek jê ji xênî wiro mixabin di kongir de amade nebûye û navîna di nav ê kongir de hatiye. Me jê pirsî tu çilo navê de di nav kongir tu ne li kongirî tu li Stenbolê bûyî? Got wele wilo ji min xwestin çîroka jê re gotibûn. Yanî bisewrêne insan nivîskarek li kongir ne hazir e û navîna di nav 73 de paya bûye. Navê wî jî Zagros Osman e, li Amûdê nivîskar e. Li ser înternetê jî beyan paya kir û got ku ez nema kar dikim û ez li kongir hazir nebûme. Wa ku Zagros hûn karin jê bipirsin û ez pirsim ber gotina xwe de. Ev bû bes xwest vê bêjim. Belê birêz Fewaz. Mamosta Zagros kongir hazir nebû û navîna di nav her 73 de nîne. Û ez jî ji we re va va li cem min e va va navê her 73 li cem min e û navê Zagros Osman nava de bî. Navê Zagros Osman nava de nîne. Bes vê taliyê mamosta Zagros wextê ku em çûne Amûdê sê çar xort ji Amûdê hatibûn hatin ku beşdar bin û ji û Serêkaniyê jî hat ji Dirbêsiyê hatibûn hatin û dixwestin bimênin û me ew na derxistin. Me got çi kesê ku rûmeta endamtiyê pêr nîne ew derbas nabe. Piştre mamoste Zagros wextê ku mamoste Luqman ew nake piştre çûn li heme şaxa gerehan mamoste Zagros ew dîtin û piştî ew dîtin mamoste Zagros jî derxist daxuyanî derxistin û ev yekîtiya nivîskara got ne yek bê ez jî el mala xwe dirûnim û nebûbû endam hê yanî ne kongir hazir nebû. Ew ji wa kesê got kongir hazir nebû. Belê birêz Luqman gimbên ser ew komîteyê ket navbera we de ji bo we li hev bînin. Derî docê we de hate girtin sedema vî tiştî ye. Bêhtirî salekê ev salek û deh mehê me çêbûn. Me kongir kirê neda kongirkek alî ji ber armanca me ew bû û daxwaza me jî ew e ku kongirek yek çêbibê, yekîtiya nivîskara nebê di parçe. Ji ber wêne hinek komek ji hevalên ê akademî wek ew navê te kerem kir te anîne ziman ketine nav me de û ji me re got ji me jî xwestin û ji mamosta Dîlawer jî xwestin ino em dixwazin wele bênin çi nakokî hene em çareser bikin ji bo hûn kongirekî xwe yê hevbeş çêbikin. Li ser wê me ji wan re got em ji we re dinivîsêne em amze dikin li ser pelka spî û çi biryarê din em pêre ne. Û mamosta Dîlawer û hevalê xwe jî li ser emze kirin. Piştî mehekê duwe ewa dîtina xwe derxist û em dixwazin xalê xwe jî dan xuya kirin em dixwazin bigine hevdu ser filan xala. Di cih de ême me li ser muwafeqe kir. Me got em ê weke we bikin. Di kongreke rojnamevanî de hazir bûn. Mamosta Dîlawer hazir nebû, Mihemed Şêxo şiyandibû. Di wir de Mihemed Şêxo got ku em em ê bikin pê bes em niha em nikarin ji we re biweqînin emza bikin li ser heta em konferansê xwe çêbikin. Ji bo yê hinekî bibê îtarê şerî de. Me zanîbû ew jê baz di hingî de. Lê nû ev kongre û têçê ne tiştekî pirsgirêke wilo mezin e. Em man li benda we ne me heke dîtirê konferansê xwe çêkirin. Konferansê xwe de wilo weke dîtinek weke dibêjê mijane dibabî derxistin jê bazdan nexwestin bikin. Eva jî elmuha û îtîham kirin gotin ku ev lejne akademî ke enu li aliyê me dişuxilê li mesleha me şuxilê rexm rexm enu têbînê me ser wa hebûn kongrê wa kirine kongrekî şer'î jî kirine yekî rewa tevî wilo jî me got xem nake ji ber ku armanca me em herne kongrekî hevbeş ber ê wa rewa bê û tevî em niha ne muqten'in pê û me îtîrafê jî bi kongrê wa nekin ji ber nîsab tê de nekemiliya lê me got wexta em wilo dibînin û em dînin fêda me tê de heye nivîskar em bibine yek bero kongrê ji ber kongrê duwa got çê bûye biryarê kongreyekî tevî wê sîl bike wê bimhêne yanî ev bû seriya akademî ne li pey wê re hin tişt nedî ji çêbûn dikarim wa jî dûre bêjim. Birêz Fewaz wek Birêz Luqman da xuyanî kirin ji aliyê wa de bi muwafeqa hebû û erênî hebû. Çima li aliyê we naxwe pirsgirêk derbas bûne? Çi nerîna te ye? Bi rastî komîtek ji ji akademiya hatine cem me gotin ku em ê vî karî re bin û me karê wan pîroz kir ji ber ku armanca wan e ku ew jî xizmeta vê wêjeya kurdî bikin. Armanca wan ev bû. Bi rastî karê wan jî karekî pîroz bû. Lê di nerîna min de min dît di karê wa de wextê ku wextê ku kar dikirin yanî min dixwest bi bi rengekî dî jî kiribane. Yanî karê xwe hemî kirin ser pelika. Yanî em û hevalê me rokê li hevdû nerûnandin û negotin ka em wa lev rûnênin li cihekî ka em nerînê we bibînin bi tevayî hûn jî alîkariyê me bikin. Ve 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 pirsgirêkê me ji bo em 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 tev hilênin û em hinek xweşî jî di navêna hevalê me de çêdibê. Dilmanî jî hinek yanî mabû. Lê mixabin ev tişt nekirin. Li ser pelika muxataba me dikirin. Wir vê pelkê biweqayne, ev pelik ev ev me daye te bixwîne, halo li me vegerîne. Em faciîn ino ala esas wê hîwarê bi me re bikin û bi we re bikin. Heta ew jî yanî mamoste Naîf jî yek ji wa kesê ku faciîn ino wela sibe em ê em ê nerîna xwe derxin li ser vê tiştê û em gihanê de. Me ku yaxî me we we ji ragihandinê re ev mesele kiriye. Em dixwazin ku em nakokiyê nabêna me bê nehlandin û em bibine yek. Ev bi vê bi vî şiklê hanake em nabine yek. Elmuhim em çûn em çûn ew Mu'temerê Sahafî ê çêkirin. Em çûn Mu'temerê Sahafî de me got, me got civateke me yê muwesea heye, mu'temerkê me heye. Em divê em li we vegerin, em em nikarin ke biryarê em ji xwe bidin. Em lê vegerihan û beyan derket ji ji civata me yê Ferah ya 11 ya hîva çara 2015 de. Tê de em xweşik sekinîn ser vê nerîna ya ku ji ji akademiye hatibû. Bi bi mesûliyet wilo em ser sekinîn û me îtîfaq kir û me lejnek me lejnek derxist ji nav xwe heta ne ji endamê komîte rêvebir sê hevalê me dî jî hebûn me ew jî tevlî xwe kirin me got ji bo danûstandin bêhtir çêbibê bi hevalê me re. Bi rastî hinek hinek nerînê me li ser vê komîte akademiye hinek hebûn bi rastî. Ji ber ku wextê ku ez dibînim ino ez insanekî dixwazim ku du terefa bigihên me hevdû ez bi terefekî re naçime cem kemînek ez naçime cem îdara zatî û ez bi terefekî re naçim. Wextê ez bi terefekî re çûm hinek misdaqiyeta xwe me hinekî kêm kir yanî. A ev meselê henekê derketin bi rastî hinekî em tirsandin û tiştine hene tiştine netebîî hene. A bi ser wê Çi tiştê netebîî? Weke niha min gotî te niha ez ez di navê ne di di kesa de herim werim û ez bi kesekî re herim li canibî bisekinim li cem cihekî. Mana tu ez ne kesekî ez ne ez ne yanî ew ew misdaqiyete hem ya min namênê. Ya min nema dimênê wextê ku ez bi hineka re çûm mana tu ew namênê. Ew hinek tirs çêkir li cem me lê bes me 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 bi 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 akademiya me kir û em lev rûniştin li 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 Soparto û berî wênakê jî çûne mala mamosta Luqman û belkî niza çend civat li mala mamosta Luqman jî çêbûn û em lev rûniştin û li Soparto jî em lev rûniştin heft saeta em li hevdu rûniştin piştî heft saeta me tiştê ku li ser tefiqî bûn me ew tişt spî kirin bi Doktor Silêman mewcûd bû Doktor Şewqî mewcûd bûn wanakê wanakê miswede nivîsandin û spî kirin piştî heft saeta dîsa em faciîn ku roja dî akademiya derxistiye daxuyanî derxistina nû em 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 dibêjin ew ru'ya ku me derxistî ew ru'yeke mutekamil e û menhecî ye û mentiqî ye û ev tiştê ku em hemil ser sekinî her heft saetê hanakê yanî em bûne yanî em tefiqî bûn ser we ev tişt hemi nabin. Belê guhdarên me peywendî ki bi me re heye. Elo. Elo. Elo eywa. Sibaha bi xêr. Sibaha te bi xêr. Radya Hêvî. A Radya Hêvî. Baş in. Ehla û sehla. Ez bavê Aras im ji Partiya Aştî bo diştaxilim. Ya ehla û sehla. Tu pirsê te ji mamosta heye? Ê, ez dixwazim bi Luqman re biştaxilim. Belê kerem bike. Luqman mirastî xweşik. Merheba mamosta Luqman. Serçavê min. Çawa yî? Gelkî bi xêr. Ez rê tecnîdê min te re bûcanda. Bes navê me Ebu Aras e ana. Ya Luqman, mamosta Luqman. Kerem ke mamosta. Te ez nas kirim ya na? Qusûrê ev ke. Bavê Aras. Bavê Aras. Bavê Aras ya reçet matine te eskerî li ba min kiriye. Ha serçavê min. Allah yselmek. Serçavê min belkî bi xêr. Ewelen lijna tehkîmê a gi weqatê hûn rûniştin bi hev re Kerem ke. û ala mişte xas. Çima Delawer li cem we rûneniştibû ne mewcûd bû. Itnên, navî îna çima mustear e? Ez dixwazim navî îna nas bikim. Itnên, hinek jê ji kutaba hene navê xwe kirinin filan tişt. Çima navê xwe wek Salih Heydo ê nîzamî nade? Di du hûn nivîskar in, ne wilo ye? Ana we got siyasiyîn xîlafat hene, ne wilo ye? Belê. Teyib hûn ke kutab we şuara we museqefîn ne hûn şewq in ala esas hûn pêşiya me şewq bidin. Teyib çima ev xîlafatê han yanî ser çi esasî xîlafatê wenî ê ke kutab konferansê we çêbû me manayê na di vê halê de di qewet hûn di qewet in qewetik ji qewetikê xurtir e manayê na qeweta delawer ji awa xurtir bû ne wilo ji min fêm di ez dixwazim tu li silb el heqîqe Belê belê. Siba xwedî di ez te guhday a li silbê wê xî. Belê. Çima delawer ana te got lijna îdarî du sewt anî min te guhdarî kir ji eslê 15 Belê. û ew bû sekretêr ne wilo? Belê. Çima we qebûl kir? Çima we ev îsare nekir weqatê ge ez mewcûd bûm di lijna a tehkîmî de? Te negot ev vaya. Fe di vir de mero yanî mero dixwaze hûn ke kutab, ke şuera, hûn cemaetên wilo hurmeta mero ji wer heye. Ne wilo ye Ustaz Luqman. Kerem ke. Gerek hûn yanî şewq bin ji me re mero bi wê şewqê bimeşe. Camêrê. Fe di vir de car dî sualam heye çima gelek jê navê xwe dî mustear didin. Ez dixwazim vê sualê te dikim û tu cewaba yê bidi min. Û silavê min ji we re here û Ustaz Fewaz re jî. Belê saet xweş bavê Aras. Em ê ana persiva te bidin. Birêz Luqman tu çi dibêjî, tu çi vedike îro? Xwedê pêşî gelek spas ji bavê Aras re ser pêwendiya me re îro. Li ji bo navê evê mustear bi rastî bûye wek tradîsyonekê, bûye wek teqlîdekê yanî her keskî dixwaze belkî hinek jê navê we erebî ne nexwazin navê erebî kar bikin. Yanî mamosta Dîlawer jî navê Îbrahîm Emê ye. Belkî Dîlawer weke min jê fêm kir carkê mamosta Dîlawer ji min re got got ma rehmetiyê Osman Sebrî ev nav min kiriye û ev nav min xweş e û bi rastî jî Dîlawer navekî xweş e yanî kêfa me teva jê tê. Êm ez jî dixwazim navî Dîlawer bê ne ne Brahîm Emê bê bi rastî Ne cê yanî pirsgirêkê ye. Tema ne ne cê pirsgirêkê û hunermend jî kê û her kes jî kê yanî nav gelek hene navê wan e xortê me gelek navê wan erebî ne bûyî navî ne razî ne. Û ev tişt li heta li Ewropa jî piştî zarok emrî ne dibê 18 sal wexta navê xwe neecibên tişê diguherê ne tiştekî. Pirsgirêk e. Ema çima mamosta Dîlawer di deng anîn bû sekretêr? Ne me pêşiya gotinê bel ma xwe bavê Aras negihayê di destpêkê de min got, min got di deng anîn Elî Cezîrî 13 anîn lê dixwest bibe sekretêr yanî. Çû ew xwe wê ji xwe wê xîre hişt got nakokî zêde bin heta em gihana vê qonaxa hana. Pirsa dîtirê nema zanim çi pirs ji min kir li ser. Sual kir got çima Dilawer li bi we re rûnenişt? A di roja ku em Sobarto rûniştin ji xwe min got ez ê vê bêjim. Roja berî wê nema Musa Fewaz got me weqand û rasta me weqand bû nes lejna akademiye bû heval nema yekîtiyê ketibû nav me de. Piştî me weqa deh xala roja dîtirê em ê çin spî bikin binivîsin bi tesdîq bikin. Dîlawer ji wa bi xwe bû yek ê ser weqeandibû roja em çûne Sobarto got nema Got Dîlawer çûye Tirkî. Piştî em rûniştin heft saeta û Dîlawer heval nedîtirê şiyan nû ji dêla xwe re. Ew tiştê ku me berê îtîfaq ser kiribû tev de li bin guhê hevdû xistin. Ev pelka ku niha mamosta Fewaz dibêje dê va me spî kiriye ne ev ne ya esasî ye. Esasî ya tewqî li ser in. Ev ne ya bê tewqî ya em îtîrafê pê nakin. Wek miswedekê ye ev ne. Piştî ku gotin çûye Tirkiyê em derketin ji civatê em li qay Dîlawer bûn di vê derî de govayê Sûriyeyê li Qamişloyê ne li Tirkiyeyê jî ba ez lajê nehat. Yanî muxtesir mufîd bavê Aras Dîlawer naxwaze yekîtî çêbibê. Heke ne şexsê Dîlawer bana ti xîlaf nebera min û Fewaz de nîne sibî em karin bigine hevdu û hevalê me timam jî ê nivîskar e. Yek nakokî di nav me de nîne em te birayê hev in û ji dil û can em kar dikin lê Dîlawer nahêle yekîtî bê yek ajantant ne wî şexsî hene ez hişkare dibêjim û Bê tirs. Belê Birêz Fewaz ji tarîx de heye? Bi rastî ji silav ji bavê Aras re ji bo nav ez di piçikî wilo ez bi ser jî xim ji bo nav in û berî a tirsî tirsek hebû berî niha heta mamosta Luqman zanê geleka jê navê xwe nedidane xuyakirin ji ber ku tirsek ji nîzama berê hebû. Ji ber mesela mamoste Dilawer nehate wextê ku rûniştinê bi rastî jî mamoste Dilawer ala esas wê rojê Çû û çûbû qapî jî ê ê ê dirbêsiyê bû, çû ala ser serê Tirkî û derbas nekirin, derbas nekirin vegeriha. Û ew jî bi rastî yanî heta nehatina û nerûniştina mamoste Dilawer jî di civata de nedirûnişt, ji ber ku ew hevalê me yê akademiya navêna wana yanî ne yanî navêna wa û gelek xorta me yê dî nexweş bû. Vêca û digoyê bêhtir teşenucat çêbin, ji ber wilo ji wî tedexul nedikir ew ew nedihat û hevalê me dî dihatin. Belê dema me kurt maye birêz em dixwazin ji te bipirsin em ser em ser xala badereya a ku ji rêvebera xweser hat pêşkêşkirin dixwazin pişkî ji me re şîrove bikin. Bi rastî em mamosta Luqman jî rûniştî bû, em li cem mamosta Mihemed Ebdê bûn. Li wê dê mamosta Naîf gote me çima win nayên em herna cem ENKS'ê ew TEV-DEM'ê ew îdara zatî. Bi rastî li wê dê min got ez û hevalê me jî me got em naçine cem kesê siyasî û got pirsgirêkê me û meşakilê me hel bikin. Bi rastî em nivîskar şerm e ku em her newir ji ber ku em divê meşakilê xwe hel bikin û ew lazim e werine cem me em meşakilê xwe hel bikin. Mamoste Naîf û du hevalê me ê pê re çûne cem mamoste Ekrem, çûne cem mamoste Hekem Xelo, çûne cem Eldar Xelîl, çûne cem teva. Bi tevayî çûn û bînaen ez dibêjim bi zelalî jî wextê got mamoste Naîf ser çikê ji derxistibû ne bi zelalî wextê got çûn mana tu bi şekilekî rismî çûn xwestin ji wa got me me bêjne me bê werin û em lev rûnin. Bi rastî me re ştexirîn got va hevalê we hatine û dibêjin em dixwazin hûn bikevine navbêna me de û hûn rûnin. Em em çûn û li wê dê em çûn û li wê dê mamosta Naîf bû, mamosta Abdulsamed bû, mamosta Îsa bû. Li wê dê wanakê da xuyakirin ku em îstîdad cem me heye ku em ser pelê spî em em hemze kin. Win çi rêveberî rêveberiya me ye, win çi li gor ve xalê ku me nivîsandina, li gor vê wa her neh xalê ku li mala mamosta Luqman ser tefiqîn û ev em û biyada ku jê derket li gor vê nakê hûn ê helekê ji me re bikin. Bi rastî me me li ser hemze jî kir, me her di terefa ji ser hemze kir ino ev mulzeme jî ji ji her di terefa re. Û di ev di duwê heyva şeşa de bû, di çardê heyva hefta de em xwestin û em çûn û li wê dê em lev rûniştin û me lev kir û me weqeand. Û em pev re bûn, mamoste Luqman Leqa û mamoste Dilawer bû û li ser wê mubadera henakê em lev hatin û me me hemze kir û me lev kir û me mu'temerekî sehefî jî çêkir. Piştre em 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 hatin me bi rastî em bi kêf bûn yanî no em Yekîtiya Nivîskara bûne yek me me derxist teqrîrek me derxist no Yekîtiya Nivîskara bûne yek. Çardehê heyvê bû, bû bîstê heyvê Mamoste Naîf wane beyanek derxistin, bi rastî beyaneke şexsî bû, diddê şexsiyê Dilawer bû, ilmen inu ne Dilawer beyan derxistiye heya îdarî dirûnê û bi navê Yekîtiya Nivîskar re beyana derdixê de hicûmî şexsê Mamoste Dilawer kiribûn, inu wî ev beyaneha derxistiye û ev tiştê tê de ku hatina ne rast e. Birêz Luqman di ser vê yekê divedigerîne. Beyan we bi şexsê mamoste Dilawer derxistî û ew dibêje Ez dixwazim ez dixwazim rastî bê gotin yanî yek ne dorê Kurtasî den û du deq sê deq tenê ji me re mane. Du deq sê deq kerema te dîtina xweseriya demokratîk bi beyan Dilawer me derxistiye ne me derxistiye ewî derxistiye gotiye eva kesê hane çûne rica kirine ji îdara zatî ku derbasî name bin. Rixmê berovajê wê ya rast a. Ewa xwestiye mubaderekê bikin û me qebûl kiriye. Ev çû yek. Ya di duwa ez dixwazim vê bêjim, me xwest wexta me berê xwe da me mubadera we qebûl kir, me xwest cihetek îlzamî me îlzam bike ku me hene kongrekê hevbeş, ji ber wê yekê ji ber akademiya we ne îlzamî bû neçû serî. Di vir de Di vir de dibêje teva bi erebî dibêje dibê ê ku bi vê vê îtîfaqê nekê nema ji heqiyê bi navê Yekîtiya Nivîskara biştexlê û nema Yekîtiya Nivîskara dimesilênê. Di roja bîstê heyvê de em çûne wefdê me ku xwestine lijne her du lev rûn ji bo tenfîzê me herne kongir em çûne ku vay Dîlawer re bi xwe re qedimandiye gilhê me li cem îdara zatî kiriye û ev ser miştexlîna. Bavo ka lijna te keniye ji werê niha devşik gileha berda lijne ne nehate îçtîmaê jê bazda. Di vir de ev şertê cezaî ser tê tebqandin. Îro li gor nerîna Îdara Zatî gerek e Dîlawer Zengîn nema yekî tenvîzkar e bimesilênê. Li gor vî şertê talî vay tê de va beyan mire ye yanî. Ji ber vî hawî em niha li benda wana ne gotine mê kîtabek nivîskî ji we re bicihênin ka mêzên ru'ya we çi ye. Ê me bi xwe me dît taliya wê ne piştî veqa muhawelata dîwer Dîlawer nake em mecbûr in berê xwe bidine kongirkî û hevalê xwe teva bixwazin heta ê ku bi Dîlawer jî re mane. Û em her mu'temerê xwe bi mûcibê va rûyê çê akademiya bê, çê îdara zatî bê, çê hevalê me ketîne û çê ê şaxê me ji me xwestine, em tev de pê re herne pêk ve herne mu'temer yanî. Birêz Fewaz, tu çi vedigerînî ser vê xalê? Ser vê mesela talî hey'a hey'a seqafê wextê ku mamosta ew çûbûne wê dî hey'a seqafê elmê me pê nekiriye gotiye îro wer rûnin. Elmê me tê nîne. Temamen elmê me tê nîne û ez pirsyar im divê di ber vê meseleyê de mamoste Dilawer gotinê de gotibûnê de were mamoste Dilawer gota wana kê ku we negotiye min ji ber vê ye ji ber vê awayî hevalê me hene we elmê me nekiriye we negotiye bera ji ber ku lejna tehdîr 5 kes in ew 5 kesê hene divê werin hazir bibin we û ez yek ji wana elmê me tê nîne. Ne elmê min tê heye, ne elmê Newşîn Bêjirmayên tê heye, ne elmê hevalê me teve tê heye. Kesî elmê me nekiriye, negotiye îro em ê rûnin. Bileks temamen em li hêviya hevalê xwe ne û me gotibû li mekteba Yekîtiya Nivîskara em ê rûnin. Mekteba Yekîtiya Nivîskara wa ye, em ê lev rûnin û em ê em ê Lejna Tehdîr Mu'temer 5 me ne 5 wan e, em ê lev rûnin û em ê em ê karê xwe bikin. Lê mixabin heta niha hevalê me Keş wana ne tê mektebê, ne xuya dike û ne tên. Û ke hey'a seqafê jî elmê me pê nexistiye îro wela civata we ya we rûne. Nîne ev tişta me. Û ême em bi yekîtiyê re ne û em ev yekîtiya henakê wê çê serî û em gelkî jî mutefeil in tên. Belê. Bigo daxwazê me teve. Bi rastî dema me kurt maye gotina tey dawî Birêz Luqman. Kurdî. Ji ber seroka rêvebiriya ya çendiya Hey'a Seqafî min re ştexiliya. Gotiye me hevalê Dîlawer belixandine ji bo mew'id filan saetê de saet yekê nîro hûn ê li cem me bin û heta gotine min gotiye ez ne li jin got ne têj tê ê bi îtîbar teweqeandiye min got ma we terefê dî belixandine got erê me belixandine piştî em çûne qisûrê efû kin Nîv deqê em çûne hazir bûne Dîlawer helbet elmê we pê naxê ji ber Dîlawer li we namêzênê ka heval xwe tenê dibînê. Dîlawer bi tena xwe hatibû gilih bike, nehatibû îctîmaê û ilmî di îctîmaê de hebû û mew'id musbeq hatibû hedidandin û nehatin, Dîlawer nayê nake ji bo neyê kongreya hevbeş û yekîtî nebe yek. Gelek spas ji we re gotina. Mamoste Luqman, Mamoste Ez vê gotinê ser zimanê Bêrîvan Xalid bêjim seroka Hey'a Seqafî ew ê gotiye me ew Gotina te yî dawî çi ye Birêz Luqman? Gotina min dawî ez dixwazim ez dixwazim Dîlawer zengî xwe bidê alîkê sibiyê kongreyê hevbeş bê yekîtiya nivîskara bê yek. Û Dîlawer kî bixwaze ji aliyê me em xwe bidine alîkê em musteed in ji bo em ê tethiyê bi xwe bikin bes ji bo ev yekîtî nebê dido. Belê birêz Fewaz bi kurdî. Yekîtiya nivîskara wê yek mênê. Wextê ku telefona hey'a rêvebir telefona Mamoste Luqman ji min standin û negotine me. Yekîtiya nivîskara wê yek mênê em kesî iqsa nakin wê tev bên hazir bibin û me me geleka jî li gor vê daxwaza Mamoste Luqman me got wana bû qayîn Mamoste Dilawer bêxeyo Mamoste Dilawer sebebê ve ve meşakilaya wer bû qayîn Mamoste Dilawer got steda cem heye ez herim neweqandin û nivîskî nedane me. Wê tev hazir bibin, em ê herine kongir û em kesî iqsa nakin û hemû wê hazir bin di mutemer de. Belê guhdarên me nî hêja dema me bi dawî hat. Spasiya birêz Fewaz dikin, endamê Komîteya Rêvebirî ya Yekîtiya Nivîskarê Kurd û birêz Luqman Yûsif, endamê Yekîtiya Nivîskarê Kurd û bi xêr hatin. Belê guhdarên me vî awayî giyan dawiya programa xwe em dawiya em giyan dawiya saeta yekemîn spêdeya Hêvî FM heta saeta duyemîn li hêviya me bin heta wê demê bimînin di xêr û xweşiyê de.